Di gel destpêkirina şerê DAIŞ û bergirîkirin û rizgarkirina deverên ku ji aliyê çekdarên DAIŞ ve hatibûne kontrolkirin. Medyayê jî bandorek zaf hebû di gel pêşmergeyê lê hindek kanalê ragihandinê rastî rêgiriyê bûn û rê bi wan nehate dan romala barokên şerî bikin û rojnamevanê jî vê yekê tekez dikin û dibêjin, Rêgirî li hindek dezgehan hate kirin ji bo romalkirina şerî. Çendîn keys li bajêr caran da rêk bi hindek dezgehanê nedan, hindek dezgehên din destê wan hatine kelemçekirin heta lêdan jî dixwar. Eger çûbana jî yanî weko mîna sansorekê li ser wan. Beşdarî di şerê bêjîn pêşmerge de kirî çend salên derbas bûyî. Lê digel da jî bêjîn cîwaziyeke mezin hate navbera dezgehên ragihandinê de. Neqîbê Sendîka Rojnamenivîsên Kurdistanê jî rêgiriya hindek dezgehên ragihandinê vedigerînin li bo du îdareyê û herwesa dide xweyekirin rojnamevanên bûyîne keristên muzayedeyên partan. Sansorek li ser ême niye. Pêm waye rojnamenivîsan bi xweyan sansor in li ser xweyan. Sansoran rojnamenivîsan xweyan bûne te kerestey muzayedey siyasî hizbekan, bûne te edatî ewan. Bêguman cawaziyek hebûye yanî ew cawaziye bi ray min beşeke li mixelefatî dû îdareyî li Kurdistan. Tebî waqiî bîn li Kurdistana dû îdare hê staj bi fi'lî. Di gel qurbanîdana çendîn mîdyakar û rojnamevanan di şerê DAIŞ de, dîsan rêgirî û sivkatîkirin jî di gel de hebû ji ber milmilanê partiyên siyasî di cengê dijî DAIŞ de. Cudahiyeka diyar hebû bo serederîkirin di gel kanalê ragihandinê de ji aliyê aliyên peywendîdar ve ji bo romalkirina şerî û destkeftina zanyariyan. Ehmed Zaxolî, NRT, Zaxo.